Jêdereke serbazî ya berpirs di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de ji Rûdawê re ragihand ku fermandarên sê lîwayên Hesedê wê di rojên pêş de li bajarê Helebê beşdarî xulên perwerdeyê bibin. Ew lîwa di nava Wezareta Berevaniya Sûriyê de edî cih digirin. Di wan xulan de wê endamên lîwa bêne tespîtkirin, wê nasnameyên serbazî wergirin, wê meaşê wan jî were girêdan. Ji her lîwayekê, lîwaya Dêrikê yanî lîwaya Qamişlo û lîwaya Hesekê wê nêzîkî 80 fermandar beşdarî wan xulan bibin. Di demekê de hejmara her lîwayekê jî wê 1300 şervan bin. Berî du hefteyan fermandarên tabûran di îmtîhanekê re derbas bûbûn û niha wê biçin Helebê ji bo wergirtina rutbeyan. Xulên leşkerî wê li bargeha Hinano li Helebê yan jî li yek ji bargehên Wezareta Berevaniya Sûrî li gundewarê Hesekê wê bi rê ve biçe.